Qayrana aboriye yal Bakurê Kurdistan û tevaya Tirkiyeyê bandorê li jiyana welatiyan dike û dibe sedem ku gelek xurekên sereke jî buha bibin. Yek ji wan xurekan jî panîr e. Li gorî daneyên panîrfiroşên Diyarbekir di nava salekê de bihayê panîr ji 100% bêhtir zêde dibe. Panêrfiroş balê dikêşin ku bihayê panîr êdî hatiye wê astê ku ji bihayê goşt jî zêdetir bûye û ti caran rewşek wiha derneket bû holê. İro penîrekê me kêm asî em kêm ê selamora nehelandî heftê 5 milyona. 6 meberê penîrê helandî me difrot bi 650. 6 meberê bi 650 îro ew penîre bi 130 hezarî ye. Yani etkenavî lafir qisasî şî bela yêm wan e. Yêm erzan bibe, penîrê jî erzan bibe. Küla penîr îro 130 milyona ye, küla goşt 110 milyona. Yani berê feqîra nan û penîr dixwar. İro feqîr nika nan û penîra jî bixwe. Ji ber buhabûna panêr li sûka panîrfiroşan a dîrokiya Diyarbekir jî liv û tevgera berê nemaye û esnafên sûka panîrfiroşan didin zanîn ku êdî wek berê panîr nayê firotin. Beri millet mesela bu hata yek şahs ki bu hata 10 kilo bisende, 5 kilo bisine, îro 10 kilo ki nikare bisine. Millet nikare yani. Penir bisine, bu sine bu xwe. Ji ber qayrana aboriyê hêza danûstanê ya welatiyan jî her ku diçe dadkeve û bi vê yekê jî girêdayî welatiyan amaje dikin ku êdî ew nikarin wek berê bi dilê xwe panîr bistînin. Martê de dihatim me 5 milyonê girt ya anaka bîst 120. Yani 120 zêde yani. Valla qeweta me nagê. Yani feqîr û fuqare çer dikin yani. Berê me penîr distan kiloyî en fazla 20-25 bû sala par. İsal piriyayî. Milletin de nikane nan buma. Ma ana mesela peynir kızı artık kilo çok henüz yani kilo ancak 200 gram mı? Ancak yani evci daki denen de hav nüfus vakti kadar. Ji ber lêçûna zêde û bihayê kehrebeyê çandinî kêm dibe. Dema çandinî kêm bibe, bihayê êmên heywanan jî zêde dibe. Dema bihayê êmên heywanan zêde bibe, bihayê şîr jî zêde dibe. Dema bihayê şîr zêde bibe, bihayê panîr jî zêde dibe û dema bihayê panîr zêde bibe, sûka dîrokiya panîrfiroşan a Diyarbekirê jî wisa vala dimîne. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.